لی روش‌آوای کردستان تبلیغ کد ایلونا 2018 ده قصد بریارا قدغه کرنا لشکر کرنا زارو کو جوانین لجر 18 سالی درخستو گوت کو اوی سزیان لسر هر کس و فرماندار بریار بن ببکه بسپینه لی رواندن و لشکر کرنا زارو کانج آلیه پککی و رخصنا بناوی جوانین شورشگر یا بسر و بردوامه. به تایبەت هەفدەمی دەستپێکردنا دانوستاندنên NKS و Partiyê Nêketiya Niştîmanî ji bo têgihiştineka Kurdî ev e demeke hejmarek zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê PKK û ciwanên şoreşger yên bi ser ve hatine revandin û leşkerkirin. Roja şemiyê 29 tebaxa 2020 di daxuyaniyekî de rêveberiya PYD ragihand ku bi hemahingî lê gel Hesedê ew ê leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê rawestînin û qedexe bikin û amaje kir ku ew yek dê lê gorî plana kariya di navbera Hesedê û Netewên Yekgirtî de û di hezîrana 2019 de hatiye emzekirin kar bikin. Lê gorî daxuyaniya rêveberiya PYD ew ê ofîsên taybet li hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşwaziya giliyê welatiyên sivîl û aliyên mirovahiyên aktîv derbarê proseyên leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî di nav Hesedê de saz bikin. Her wiha malbat te dikare giliyê xwe bike û daxwaza zarokên xwe bike. û rêveberiya PYD li gorî yasa û zakonên navdewletiyên girêdayî maf û parastina zarokên bandora şer lê Sûriyê li wan kiriye pabendî bike. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye arman ji giliyan ew e ku vekolîn û dîvçûn lê dov raportên binpêkirinên mafên zarokan di dema guncaw de werin kirin. Bê kom malbatên zarokan û aliyên giliya bikin rastî tu karekî nerênî werin û dê girantiya sizadana bikarînerên binpêkirinan di dermafê zarokan de di nav wan de fermandar werin kirin. û piştî lêkolîn û dîvçûn dê raport ji bo Hesedê werin bilind kirin da ku bi karê pêwîst rabe. Ragihandina rêveberiya PYD û Hesedê bi taybet derbarî sazkirina ofîs û çawaniya giliyên malbatan ji bo revandin û leşkerkirina zarokên wan di demekî de tê korêbaz Nios bi nav û wênew dîrok û cihê revandinê navê bi dihan zarokên revandî û leşkerkirî ji aliyê PKK û rêxistina bi navê ciwanên şoreşger ya bi ser ve belge û belavkirine û bi sedan çalakvanên Rojavayê Kurdistanê jî beşdarî di belavkirina wan de kiriye. Beriya niha jî hevdemê ragihandina destpêşxeriya yekrêziya navmala Kurdî û weke diyarkirina niyazê pak û behweriyê di navbera NKS û PYD de Hesedê ragihand ku wê komîtek ji bo vekolîn û dîvçûnê lê dov revandiyên Kurd ku ji aliyê çekdarên PYD ve hatine revandin û binçavkirin ava kiriye. Lê bi tenê wê komîtê yek daxuyanî derxist û tu encamên wê yên berçav tune bûn û ew komît bi tenê bi nav hat ragihandin û hîn jî revandiyên Kurd di nav de serkirde û çalakvanên siyasî çarenivîsa wan nediyar e. Niha jî hevdemê belgekirina navê bi dihan zarokên revandî û leşkerkirî bi taybet ji aliyê Rêbas News ve ku ji destpêkê ve giringî davê dosyayê û ji nîzik ve şopand û hebûna zaniyariyên berdest û tekeskirî ji ber çi ofîsên giliyan wê werin vekirin û ji ber çi zarokên revandî û leşkerkirî yekser serbest nayêne berdan û ji malbatên xwe re nayêne vegerandin. Ji ber çi hergavekî erênî di navbera NKS û Partiyê Nêketiya Niştîmanî de tê bidestxistin, rêxistina bi navê ciwanên şoreşger zarokên Kurdan direvîne û kiryarên dor ji mirovatiyê û rojtên Kurdî dike wek ku şirovekarên siyasî dipirsin.